Slav Rojbaş hevanno li Parîsê me dixwazim hin agahiyên dawî bi were parve bikim. Heyeteke berfireh ya Rojavayê Kurdistanê li Parîsê ye. Ez jî li vê derê me. İlham Ehmed, Foza Yusuf, Fermandar Mazlum Abdî li vê derê ne. Ew ê hevdîtinên hinek baye bilind pêk bînin. Emmanuel Macron wê pêşwaziya wan bike û her wiha Thomas Barrak ew ê li vê derê be, Wezîrê Karêdir ve ê hikûmeta demkî ya Hetêşê jî ew ê li vê derê be. Ka meşruiyetê wan çi qas heye em nizanin lê tişta ku heye yek taybetmendiyên ve civînê cara yekeme Mazlum Abdî di asteyekê ew xwasa bilind de tê pêşwazî kirin. Heta niha gelek hevdîtin pêk anîn lê van demên dawî em dibînin ê pêşketinekê pir ciddî xuya dike gavên ber bê naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê ve ye. Doh li Ürdünê bû heman heyet îro jî tên Parîsê. Civîna li Parîsê gelekî giring e. Di dema Esad de di yani 4 sal 5 sal berê hinkî serhildanên gelirî ên li ew ê çêbûne li Şamê li hember Esad gelek civîn pêk hatin hem li Astanayê hem li Jenevê. Ew qas daxwaz hate kirin. Kurdan ew qasa xwest tevlî van civînan bibe. Lê ne Esad qebûl kir, ne dewleta Tirkiye, ne Rûsyayê û ne jî Amerîkayê. Bi tu şiklekî Kurd nehatin temsîl kirin di wan civînan de. Ji aliyek ve bi me re di nava tifaqa eskerî de bûn di tekoşîna li hember Daişê de ji aliyek ve jî ji aliyê siyasî ve tu car em muhetab nehatin girtin. Waya li me ket. Di civînê netewî yekbûyî de jî. İja hêdî piştî ku Esad çû hilweşiya niha Hetêşê hatiye ser hikûm ket nava gelek sûçên qirêj li Swêdê jî ez ê behs bikim. Yani sûçên li Swêdayê pêk aniye gelo bi teşwîqa İsraîlê pêk hat, gelo İsraîl rêvê kir jê re ew jî meseleyekî mihîm e mirov dikare li ser nîqaş bike. Eger ji bîr nekim di dawiya bernameê de hin tiştan bibêjim. Niha armanca min ew e ez di derbarê vê civînê de hin agahiyan bidin me. Min fotoğrafê Foza Yusuf İlham Ehmed nexist ser vê manşetê mixabin min nexwest ez bixwim nava wan heçar mêran tevê min jî dike 5 mêr eger ez xwe jî bihesî birim ji mêra min nexwest ez tevlî bikim heqeten ji bo hurmeta min ya ji bo her du jinên leheng ên qehreman her du jî ez heyranê wan her du jinan erê wallah Asya Abdullah jî îja ev her du lehengên me Foza Yusuf jî bi şiklê xwe bi sekna xwe ya karizmatîk İlham Ehmed jî bi vîya we ez na yani bi milyonan însan heyranê wan in. Ji xwe Mazlum Abdî em behs nekin ez behsa rêveberên me ên jin dikim. Qîmetê bidin wan, ji wan hez bikin, hurmet nîşanê wan bidin, bawerî pê bînin. Ev însanên me ji cîwaniya xwe ve di nava vê meselê de ne. û di merheleyên pir cuda re derbas bûne, pir xeteriya re derbas bûne. Her tiştên siyasî ku hûn îro difikirin hezar û yek caran hatiye pêşiya wan. İlham Ehmed pir cara çû Amerîkayê Donald Trump dît, wan re hevdîtin pêk anî, çi hat qisêdan, çi hat gotin. Astengiyên siyasî çi bû li pêşiya wan hemî dît, kir tecrübe, kir hefiza. Ji ber vê merex nekin. Yani ew pirsên di serê we de, di serê wan de hezar caran derbas bûye. Ya ji destê me tê ev însanên lehengin erê. İnsan ya Mazlum Abdî menfaetê xwe şexsî difikire? Na. Foza Yusuf? Na. İlham Ehmed? Na. Ev însanên tamamen çima em dibêjin fedakar yani xwe feda dikin. Menfaetên şexsî malbata İlham Ehmed kezane kî ku ye, çi we ye, zengîn e, feqîr e, diya wî, bavê wî, îhale, mîhale, pere, pol, avahî kes zane hesabê bankê yê İlham Ehmed heye. Hesabê bankê Mazlum Abdî heye. Yani şexsî tiştek difikirin. Ya însanê pir cuda ne wana. Wana yani derveyê cîhana me ne. Niha di nava Kurdan de cîhanekî wisa ava bîye neslekî ev 40 salê dawî neslekî wisa ava bîye neslek ku em nikarin bifikirin çi wan e. Neslek tamamen fedakar. Yani xwe feda dike. Ez ji bo vî heme. 24 saetê xwe dide vî karî. Civînê xwe li ser vê meselê çê dike, dawnûstendinê xwe ser vê meselê çê dike,
pere çiye nizane, kınç çiye nizane, her tiştî ji bo menfaetên vî milletî difikire. Ev însanên vê tevgerê ne. Zemanê berê fedekariya îro heft qatî wî zêdetir bû. Ew lehengên ku hatin, çûn, şer, şehîd bûn, wenda bûn. Niha neslekî nû hatiye, carnan nesla nû ya îro em di nav de ne, haya wan ji kalîtiya însanê berê pir tune ye. Hinekî guherîn heye. Ciwanên îro tam fehm nakin. Ew fedekariya salên nodî. Heta salê 2000 jî. Acayip karakterekî fedekar, gihîştî, zana ê kadroyên Kurd hebû berê. Min nûçeyek ji we re pêşkêş kir, me got duh û pêr bû Almanya balafirekê tije koçberan şandiye Iraqê, Bexdayê mixabin di nava wê pêla koçberan de ku hat şandin malbatekî êzdî heye. Ez fehm nakim Almanya malbata êzdî çawa radestê Iraqê dike? Mîna ku problemê wan ê siyasî tune be. Dünya alem zane ku niha xeteriyekê ciddî li ser milletê me ê Kurdên êzdî heye. Almanya dibe tiştekî wisa nekira. Çima kiriye em nizanin. Derdorên me ên êzdî ku li me temaşe dikin, çima xwedî li wan derneketine, çima bîrokrasiya wan çê nekirine, ez virada şaşmam. Ve yekê masiya diasporaya me ya Kurdî ya li Ewropayê, komelê me, saziyên me ê mafê mirovan ku bikaribin malbatê me pêşwazî bikin, kaxiz û beratê wan çê bikin, çima çênebiye nizanim. Yani dibe Almanya malbatekî Kurd a êzdî bi tu şiklekî nebişîne Iraqê nebişîne derekî din. Yani vê gavê rewşa êzdîya xeter e. Tişta ku hat serê Durziyên Swêdayê ji xwe li holê ye. Yani firqa êzdiyan ji wan tune ye. Tişta ku anîn serê êzdiyan hatîne serê Durziyan. Hevanno. Yek ev, yek jî bombeyekî teqiya ye li Himsê li dora foja 66 çaran a Himsê teqînekî pêk hatiye. Mereq nekin ez ê ana werim ser civînê. Ez jî bixwe li Parîsê me, min serî lê daye. Eger şert û mer çê bibin, ez ê jî biçim civîna wan. Îja li dora foja 64 a Himsê teqînekî mezin çêbiye. Li gorî dezgehên çapemeniye teqîn di encama êrişa İsraîlê de pêk hatiye. Saziya mafê mirovan sor ragihand ku piştî teqînê hêzên ewlehiyê seferber bûne endamên Wezareta Parastinê ya hikûmeta Veguhez li wê derê çûne ji hev bela bûne ya. Li gorî hin çavkaniyan depoyekê tijî çek û cebilxane Aîdê Heteşê jî hatiye tunekirin. Li gorî agahî ku nû ji me re hatin hevdîtina Mazlûm Abdî ya li Parîsê hatiye paşxistin. Nûnerên Rêveberiya Xweser li Fransayê diyar kirin ku hevdîtina wan bi berpirsên hikûmeta Veguheza Sûriyê re hatiye paşxistin. Nûnerê Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ya Herêma Rojavayê Kurdistanê Kerîm Emer ev li Fransayê berpirsiyar e ji ajansa Anhaya re diyar kir. Hevdîtina ku diviya bû di navbera nûnerên Rojavayê Kurdistanê û hikûmeta Sûriyê de bahata li darxistin bi tevlîbûna Emmanuel Macron, Tom Barak, nûnerê Amerîkayê. Sedemê paşxistinê jî eşkere kir. Çima hatiye paşxistin? Gelo ewlekariyê çi ye? İşaret pê kir ku hîna şande negihîştiye Fransayê. Bernameyeke zelal ya hevdîtina bi rayedarên Fransayê re heta niha nehatiye danîn. Ronahî TV ragandibû ku fermandera giştî Qesedê Mazlûm Abdî tevê heyeta pê re İlham Ehmed, Foza Yusuf ew li Parîsê ne ew ê hevdîtinan pêk bînin. Ev hevdîtin bi navbeynkariya Fransayê pê reveve çû erê. Niha xuya ye îro jî sibê jî hevdîtin pêk naye. Yan jî dibe ku ez ji we re tiştek dinbêjim hevanna. Dibe ku hevdîtin pêk were, dibe ku hevdîtin pêk were ama ji ber meseleyên ewlekariyê hinek veşartî dizî têgirtin. Ez hema peyamekî dîsa wekî deqeya Dawîtê hevala hevanno ji kerema xwe re ji bîr nekin. Hevalên ku nebûne abone dîsa bibin abone vê kanalê mezin bikin. Niha ez derbarê vê civînê de ji we re bêjim civîn betan nebiye. Hevdîtin şûn ve hatiye xistin. Tenê ew e. Yani min tiştek dijî digot heqîqî. Dibe ku hevdîtin pêk hatibê jî.
ji ber meseleyên ewlekariyê em nikarin her tiştî vekirî bibêjin. Ama tişta herî mühim ew e ku hev dîtin îro sibê pêk tê heyet li vê derê ye. Merak nekin. Me doh gotibû ku dewleta Tirkiye hatiye davetkirin ji aliyê Heteşê ve ji bo bikeve Sûriyê. Heteşê hikûmeta demkî ya Sûriyê serî li netewên yekbûyî da dibêje hêz û quweta me tune ye em di serî de dêre zorê Swêda herema Durziyan û heremên din kontrol bikin ewlekariya xwe li vê derê pêk bînin divê dewleta Tirkiye were vê derê piştgirî bide me. Daxwazekî wisa hatibû kirin bavayekê fermî ama em dibêjin bedî hewa ye qet mana wî tune ye dewleta Tirk li pê dek û dolabên nû ye dixwaze hebûna xwe ya li Sûriyê meşrû nîşan bide. Ji ber ku êdî zor li Tirkiye tê kirin dibêje çima tu ji Efrînê, ji Serêkaniyê, ji Idlibê, ji deverên din dernakevî niha ji bo parastina xwe bi Heteşê daye îmzêkirin dibêje ez li Sûriyê me ji ber ku hikûmeta demkî ji me re gotiye pêdiviya me bide heye. Yani ew tenê vitrînekî ye. Yani ne vitrîne jî yani ewekî yani hincetekî ye. Mesele ew e. Türkiye çi qas dimîne, İsraîl çi qas rê dide vana hemî yani tên nîqaş kirin. Çi ye mesela? Türkiye dixwaze bandora xwe ya ku li Efrînê çêkiribû hinek di kurahiya Sûriyê de çêbike. Here Himsê, here Şamê û heta niha demekî nêzîkî Palmîra baregehekî eskerî hebû, balafirgeh hebû wê derê dewleta Tirkiye dixwest sêgoşeya Çolistana di navbera Ürdün, Iraq, Rojava û Sûriyê de li wê derê çolistanekî heye dibin kontrola Daişê de bû demekî. Dewleta Tirkiye xwest li wê derê baregehekî eskerî ava bike lê bû hedefa hêzên İsraîlê. İsraîlê lê xist hemî pak kir, Tirkiye ji wê derê derket û niha dîsa dixwaze ber bi wê derê ve biçe ji ber ku ew dever deverekî stratejîk e. Yani çûnû hatina Iraqê, çûnû hatina Ürdünê, kirîna çek û sîleh, qaçaxî hemî di wê çolistanê de çêdibe. Tabî çavê İsraîlê ji fezayê ve li wan de re dirnêre dibin kontrolê de ye. Beriya niha me gotibû yani ceribandiye îja pirsa esasî ew e yani gelo Tirkiye daye berçavan ku carekî din bi İsraîlê re were rûbirû bikeve nava şerekî germ ji bo Sûriyê ya jî ji bo têkbirina rêveberiya xwe ser. Ez dibêjim nikare bide berçavan aboriya Tirkiye rezîl û riswa biye, perîşan biye. Tirkiye aniha tenê dixwaze hin tiştê formalîteyê fermî çê bike. Ev meselekî ye wê pişra derbikeve. Tirkiye ew ê li Sûriyê nemîne, biçûk bibe, wisa xuya ye. Hûn ê bibînin. Di civîna li Parîsê de Foza Yusuf, İlham Ehmed, Mazlûm Abdî çawa ku gava de me behs kir doh li Ürdünê bûn, hevdîtinên xwe pêk anîn, derbasî Ewropayê bûne, li Parîsê ew ê werin pêşwazî kirin. Mazlûm Abdî cara yekem e di asteyekî ew qasa bilind de tê Ewropayê li Qesra Elîzê ew ê were pêşwazî kirin. Heta niha bi dihan caran civînê li Jenevê astana çêbûn, Kurd nehatin vexwendin, Kurd biçûk hatin xistin, tenê wekî hêzeke eskerî hatin bikaranîn. Îro Kurd carekî din mafdar derketin. Kurdan wê demê got civîna ku tê de Kurd cih negirin tu encam bixweran nayîne. Milyon pere hatin xerc kirin. Ew qas rayedarên dewletan hatin di wan otêlên 5 stêrk û 7 stêrk da razan û xwarin û vexwarin civînên Astana, civînên nizanim Jinevê li wê derê kêf kirin, ser xwara kirin, bin xwara kirin. Mazlûm Abdî wê derê got tu maneya civînê we tune ye, hemî vê ku vala ye. Civîne ku em têda cih negirin derheqê Sûriyê de ew civîn vala ye. Mazlûm Abdî mafdar derket. Piştî 7 salan Mazlûm Abdî aniha îro li Ewropayê tê pêşwazî kirin çawa ku wî pêşbînî kiribû, texmîn kiribû. Wana hemî tecrübeyên siyasî ne. Mazlûm Abdî dibêje heval yani ji Ewropiyan û Amerîkiyan re. Rastiyekê hêlolê. Me pişta xwe bi we vegirê nade. Hêzekî me xweser heye. Em ji sisiyan parekî Sûriye kontrol dikin. Ji sedî heştê petrola Sûriye di kontrola me de ye. Hêzê
di destê me de fedekarin lehengin me xwe îspat kiriye. Di dünyayê de tiştek ku çê nebiye li cem me çêbiye, keç û xort bi hevra di nava şerdane, wekheviya jin û mêr li ber çavan e. Di her qedemeyên civakê de, eskerî de, siyasetê de jin û mêr bi eynî awayî dibin xwedî biryar. Em cuda ne. Em civakek modern in, nûje ne, medenî ne. Eskerê me yê herî tûş ji mirovên herî medenî yê ereban medenîtir e. Ji ber vê hûn mecbûr in medaxilê nava civînan bikin. Hûn mecbûr in guh bidin biryarên me jî. Em divê di biryaran de civî kirin. Civînek ku em di biryarê wê de cih negirin, ew civîn fasafîso ye. Mafdar derket, mafdar derket. Îro tê pêşwazî kirin, ew ê biçe Amerîkayê jî. Niha gelo ev civîna ku niha tê pêşbînî tê organîze kirin ji ber sedemên ewlekariyê baş hat xistin heqeten ji ber kêmasiya organîzasyonekê. Hin kesên ku hatibûn vexandin nekarîn werin. Mesela Tom Barakeye û kesên din bi dehan siyasetmedarên din hene ku naxwazin navê wan were eşkere kirin. Belkî rayedarên dewleta Tirkiyeyê bihatine tevlîbûbana. Belkî gefekî ciddî heye li ser wê civînê. Ji aliyê îstixbaratî ve hatiye paşxistin. Bana hemî em nizanin ka dîsa mesajên de qeda wî hatine ez hema ji we re bêjim. Ji ber vê yekê hevanno temam. Li Berlînê civînekî çêbibe eger derbarê civînê li Berlînê me ji we re gotibû. Yani li Ewropayê wê civînên cuda çêbibin, ez dibêjim dibe ku heyeta rêveberiya Rojavayê Kurdistanê derbasî Berlînê bûbe pêşî li wê derê hevdîtin çêdikin paşê derbasî Ewropayê dibin ve ya tiştekî pir baş e. Rêveberiya Xweser di qada navnetewî de digihêje statûyekî. Wextê ku ev hêzên navnetewî ekîba Rojavayê Kurdistanê pêşwazî bike heyet, ev rewabûna wan nîşan dide. Niha ême Kurdan me çawa dikaribû çê bikire? Gelo organîzasyoneke girseyî dikaribû bihata amadekirin. Mesela bi hezaran milletê me bihata Parîsê pêşiya wan bigota vana lehengê me ne em ji bo wan çivkan din, em spasdarê wan in, em minnetdarê wan in, îro li ser navê me civînekî çê dikin. Gelo li pêşiya çavê dünya alemê tiştekî baş dibû nedibû, mesela ewlekariyê de dîsa rast e nerast e nizanim ama dilê mirovan dixwaze ku ev lehengên me bawekê girseyî werin pêşwazî kirin. Ama çiqas rast e nizanim. Xelk van kare dike nake nizanim. Hani ême Kurdan me ew qasa meş mîtîng çêkirine li Ewropayê ji bo xatirê van lehengê me jî ji bo xatirê pêşwazîkirina van lehengê me jî çend mîtîng meş çêbibana xweş dibû. Ama tabii ki bizanibin mesela ewlekariyê heye. Yani jiyana wan em naxwazin bixin xeterî. Lê tiştekî heye civînekê mezin ya rojnamegeriyê, konferansekî salonekî mezin bihata girtin. Çiqas rojnamevanên cîhanê, ê Kurd, ê Tirk, ê Ereb hene. Bihatana wê konferansê Mazlûm Ebdî heyeta Rojava bersiv bida wan. Veya tiştekî mezin e, tiştekî pir xweş e. Wê demê Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê diket dibû mijara rojnamevanên de mijara rojeva cîhanê. Yani dünya alemê wê behsa Rojava bikira. Behsa abûriya Rojava, asteya şer, niyeta wan a siyasî, tevlîbûna wan a nava Rêveberiya Şamê. Yani derd û kulê xwe wê vêkirîtir baniyana ziman dünyayê wê behs bikira. Tiştekî wisa ez dixwazim çêbe. Ez alîgirim ku çêbe. Dibe dünya dengê me bibihîse. Ama çawa têbihîstin dibe rojnamevan bipirsin ku ew jî bersiv bidin. Yani tevlîbûna we ya nava Rêveberiya Şamê çawa ye? Yani hûn daxilê vê çeteya destbixwîn dibin yan hûnê Sûriyê birêve bin. Tiştê wisa. Mesela tiştekî din me dikaribû çê bikira li Ewropayê karsaz, derdorên sermayedar gelo di konferansekî mezin de bihatine cem hev û heyeta Rojavayê Kurdistanê bersiv bida pirsê wan.
مرو ل روجاوای کوردستان چه واد کاره رازمنی سرمایه رازینه ل روجاوای کوردستان فابریکیان چه بکه آبوریه وی دری به پیش بخه جوانین ما روجاوای کوردستان درباسی اروپایی نبن لوی دری بسکنن بخبتن هلبرینه پیک بینن دوی چارچوبه کنفرانس کی شرط لی مازوم عبدی وکه عسکر وکه فرماندار از با ناکم برسه بده و روشی اما فوزا یوسف ایلهام احمد کارم برسه بدن نهات تشتكوي ورا آخفتن جوينا لباريس ده وهروها لبرلين ده هبونا دولة تركيا لسوريا ورا نقاش كرن يعني بحر اوي هيئة روجاوي كردستان وبخوازه كو دولة تركيا تمام سوريا دركبه يك جدا خوازن اول روشا درزيان لسوريا مازوم عبدي خواست كو نونريكي درزيان جي تم ده جوينان ده آماده به هم ده جوينين لدرو ده هم ده جوينين لهندري سوريا ده درزي آماده بن قدر درزی و کردان نوزان گریدای هبوده یعنی جبو علیه کی فدراسیون وره خواستن جبو علیه دنجی عینی تشتی وره خواستن نه هتشه گلک د زوری دایه جبروی وقتی تی تبلی وان جوینان دبه چقاس محجوبه امن زنن اما د زوری دایه چواکو پشتی کمکوژیات علاویان هتشه چواکو کدنوا زحمتین نابنتوی و علال عجله چوب مازوم عبدالرحیم ذکر ایرو عینی پوزیشن دایه پیشتی کمکوژیال سویده بکی سوچ و بار لحات گرتن کت بن یعنی حت سوچدار کرن ایجا آنها به چار چوان لبندیه که ده کنفرانسه که ناونتوی ده لکیله که مازوم عبدی وره نشاندان خویا ببه که هنکی مشروعیت تاوی جهاردن چه ببه یعنی به هبونا کردا به شکلی که حتیش حکمت دم کی دخوازه خواه مشروع نشان بده یادن جی هونزانن پشتی ایرشا لدرزیان ev cezayên Sezar yên li ser Sûriyê ji nûva ketin meriyetê. Ev ceza di sala 2020 de ji ber komkujiyên ku Esad li millet kiribû ceza lê hatibû birîn jê re dibên cezayê Sezer. Yani çi ye? Tu hêzekî navnetewî nikare daxilê nava meselên Sûriyê bibe, bazirganiyê bi pêş bixe, bazirganiya her jûre bazirganî. Belkî xwarin û vexwarin alîkariya zat netêde. Ama em bêjin malzemên avakirinê ye, hesine, çîmentoye, betone, askerî, malzemên her cure bazirganî însanî netêde bazirganiyên cureyên cuda hatiye qedexê kirin. Yani ambargoyekî mutlaq e li ser Sûriye. Heteşê hinekî nerm bû navbera xwe û Amerîkayê çêkir ev ambargo rabû. Ama piştî êrişa li ser du jiziyan ev ambargo niha dîsa ketiye meriyetê. Dewleta Tirk jî mecbûr e li gorî vê ambargoyê tev bigere lê dibir navê alîkariya însanî de hebûna xwe ya li Sûriyê dixwaze meşrû nîşan bide dewleta Tirkiye. Her hêz, her dewleta ku goh nede vê ambargoyê li Sûriyê li gorî daxwaza xwe tevgere ew jî tê ceza kirin. Li Swêda colanî bi zanebûn xistin nava sûç. Hin derdor dibêjin heteşe bi zanebûn teşwîq kirin ji bo bikeve Swêdayê li wê derê kontrola xwe hukmê xwe pêk bîne. Hin kes dibêjin İsraîl bi zanebûn ev yek kir. Yani colanî aniha di pozisyonekî wisa de ye hevanna her kelî dikare were kuştin. Colanî hevalê xwe tev dizanin ku İsraîl kengê bixwaze dikare dawî li jiyana wan bîne. Dawî li hebûna wan bîne. İsraîlê xwe îspat kiriye. Çiqas revebirên payabilind yên Hizbullahê yên Hamasê hebûn tev kuştin. Hin rayedarên İranê kuştin. Yani kî bixwaze li ku derê dikuje. Colanî hevalê xwe dixwazin aynî dizanin ku aynî tişt dikare were serî wan jî ji ber vê yekê li hember İsraîlê nikarin tişta bêjin, nikarin tev bigerin. Yani ihtimal heye hin derdor dibêjin vaya iddia ye. Colanî ji İsraîlê xwestibe ku kontrola Swêdayê dewrê wan bike. Di berdêla wî de çi dane İsraîlê em nizanin wê paşê derkeve holê. Yani İsraîl
peşî dibêjin erê kiriye ji Colanê re gotiye temam hûn dikarin dibin navê bi hin hincetan hûn bikevin Swêdê kontrol bidexistin. Rojekî, du roj, sê roj durzî li ber xwe dan li Swêdayê heteşe bi wan çeteyê xwe nekarî kontrolê pêk bîne İsraîl mecbûr ma bikeve nava hereketê. Yani İsrail soz dabû Colanî ku ew ê êriş neke sê rojên dawî pêşî. Ama paşê çawa êriş kir? Gelo Colanî hat xapandin ji aliyê İsraîlê ve? Çünkü bê destûra İsraîlê Colanî nikare bi tena serê xwe here bikeve Swêdayê wê derê însanan bikuje. 1500 însan hatin kuştin. Suçekî pir mezin e. Niha di vê rewşê de İsraîl dorziyan wekî kartekî bikartîne di armancên xwe yê siyasî de. Kurdan heta niha xwe wekî kart nedaye bikaranîn. Mesela Kurd pir fenan e van aliyê de. Kurd jî hatîne xwe îspat kirin jî. Kurd anha xwe nekirine kart. Ne di destê İsraîlê de ne di destê tu hêzekî din de. Kurd aydê xwe ne. Li ser masê ne aliyekî ne. Ne kartin ew. Qesê de di nava amadekariyekê mezin ya operasyon askerî de ye. Belkî beriya me hekî tê bîra we min ji we re gotibû Qesê de di nava amadekariyekê berfireh ya askerî de ye. Cara yekem Qesê de wê derkeve derveyî sînorê rêveberiya xwe ser. Ev bi alîkariya hêzên koalîsyonê bi alîkariya hêzên Amerîkayê diviye bû bahata kirin. Ji lê ji nişkeva ew proje betal bû. Fermandarê Amerîkî got proja me ye. Em hazirin. Fermandarekî Qesedê jî derket got ya me ye. Ama pişra çi bû fermandarekî din derket Qesedê got na. Projeyekî wisa tune ye. Êdî mesela ewlekariyê ye, êdî İsraîl û heteşê bi hev re hem plan çêkirin û zanin her tişt girêdayî hevûdin e. Di dawiyê de doh bawer dikim Ferhat Şamî bû berdevkê Qesedê beyan kir ew di nava operasyoneke nû ya eskerî dane haziriyê wan temam in ew li bendê ne ku hêzên koalîsyonê ji hewa ve piştgirî bide wan armanc hemî hêzên çete ên nemeşrû û hedef werin girtin di serî de Daîş. Ew ê werin girtin ew ê derxin pêşberî mehkemê. Di vê navberê de ev dikare bibe destpêka korîdorekî ber vê Swêda ve. Korîdora Davût jê re dibêjin di navbera Dêrê Zor û Dorziyan de ew korîdor vebe hevan da. Ev operasyon dibe ku bi vê armancê be. Meseleyekî pir stratejîk e, biryarekî pir girîng e, mirov nikare bi tena serê xwe bibêje hadî erebeyan hazir kin em dikevin rê. Tiştekî wisa tune ye. Dibe hêza te a hewayî hebe, hêzên koalîsyonê ji jor ve kontrol bikin. Hayat hevala hayat tabii ki yani mesele ne tenê Ferhat Şamî wisa gotiye. Danîna çekan ne mümkün e. Vana ji serê xwe derxin. Yew çawa tê bîra we, çawa tê hişê we ya. Hêzên Rojavayê Kurdistanê çekî xwe dayînin. 24 saeta da tar û mar dibin, xilas dibin. Kî dikare van tiştan bide ber çavê? 20,000 şehîd hene. Tu însanekî nikare wisa bifikire. Dewleta Tirkiye xewnan dibîne. Herin entegrasyon. Niha jî gotin entegrasyonê pir xistine Rojavayê. Ya ez pêşniyaz li hemî rêveberê me yê siyasî dikim. Gotina entegrasyonê çi qas dikarin bikar neyînin ji kerema xwe re. Yani gotinekî pir pozîtîf nine yani entegrasyon. Yani dişuna entegrasyonê de mirov lehevkirin bibêje ya. Lehevkirin. Kurmancî lehevkirin e. Yani aliyê te dijberê te û tu hûn li hev dikin. Xilas. Wextê hûn li hev bikin hûn entegrê hev dibin. Çünkü entegrasyon hinekî qismekî asîmîlasyonê tîne beriya bîra mirovan. Îja îşê me tune em ji xelkê re îzah bikin. Mesela min bi xwe îzah kiriye. Min gotiye entegrasyoneke dualî. Rêveberên Kurdan dibêjin entegrasyona demokratîk. Yani mesele demokratik ve ne demokratik ve mesele ne ye? Mesele entegrasyona dualî wextê çê be mesela
heteşe rêveberiya Sûriyê entegreyê Rojava bibe, çi ye yani entegreyê Rojava bibe? Urf û adetê Rojavayê Kurdistanê re rêz û hurmet bigire, pêk bîne, rêz ji eskeriya wan re bigire. Erê. Çavê min li ser deqeyên dawî ne. Rêz ji her tiştên qîmetên Rojavayê Kurdistanê re bigire. Ev dibe entegrasyona heteşê ya nava Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê jî aynî tişt rêz û hurmet nîşana urf û adetê Ereba dide. Daxilê wan dibe ez çi bêjim heval bedran bêje General Mazlûm Abdî ez çi jê re bêjim? Ez navî wisa helbidim General Mazlûm Abdî. Ya General ez dikarim bêjim General ama ji bo me ez gotina gerîla ji gotina fermandar biqîmettir e ji bo min. Yani ez asteyên eskerî ji bo min asteyê herî bilind gerîla ye. Min çi gotibû mesela min carekî nûçe çêkir fermandarekî kîjan fermandar bû naybîne min got gerîla mesela gerîla mazlûm wiha bû wiha çû. Hevalekî ji min re got tu çima jê re dibêjî gerîla mazlûm? Çima tu nabêjî fermandar? Min got qîmeta gerîla di asteyê eskeriyê de, di tebeqeyê eskeriyê de ji fermandariyê bilindtir e. Çima tu fermandarî? Fermandar çi ye? Tu ferman didî. Tu gerîlayan birêva dibî. Nizanim esker dibin emrê te dane. Ê min ne wisa ye. Her ferdekî ku çek û sîlah di destî de ye wextê bêje ez gerîla me mîna pêşmerge di pêşmerge ye. Fermandarê pêşmerge dibe. Her Kurd pêşmerge yani xwe feda dike li pêşî ye. Gerîla her insanê ku sîlah di dest be eger bêje ez gerîla me gerîla ye. Ji bo general be ne general be yani em li ser wesfê wan nemane. Tamam Donald Trump cara yekem got general mazlûm ama ême general nebe jî dibe yani gerîla mazlûm jî dibe, şervan mazlûm jî dibe. Wekî din çi heye bû sifatên me ê Kurdan? Pêşmerge mazlûm jî dibe qet ne mesele ye. Mazlûm Abdî û milyona Mazlûm Abdî heye. Tiştekî temsîl dike ji ber vê yani em jî hez dikin. Me gotiye Mazlûm Abdî yek ji wan kesayetiyên Kurdan e ku tevgera siyasî ya Kurd di 30-40 salê dawî de derxistiye holê. Me behsa çi dikir ewisa peyam ketina berê? Min behsa çi dikir hevalno? Bînî bîra min? Ew meseleya ceza me behs kir? Ha, me gotibû qesê te di nava amedekariya operasyonekî berfireh te ye ne? Ha. Gotin ketina berê ez wisa ji bîr dikim. Cana ez tiştek dibêjim ji bîr dikim. Niha qesê te di nava operasyonekî berfireh de ye. Hêzên esmanî ê koalîsyonê wê tevlî bibin ve ya heta ber bi kuderê ve çi nizanim ez dibêjim ya baş ew e ji Rojavayê Kurdistanê ber bi herêma Durziyan ve korîdorekî pir berfireh çê bibe heta wê derê biçe xwedîgehê İsraîlê jî. Eger xwe gihand İsraîlê temam e. Êdî dewleta tik dibehece, xwe diqelişîne, xwe diçirîne, şermezar dibe êdî kêf xwe ye, maye ser wî ye. Hevan no. Peyamên pir xweş hûn ji min re dişînin. Peyamên pir xweş dişînin mala wê ava. Ez hema nûçeyên deqeya dawî binêrim carekî din. Ez vekir min jê me dixwazim kam li vê derê bin hinek helê we bipirsim. Emîne Ocak, diya Hesan Ocak du wefat kiribû em dîsa vê derê bi bîr bînin. Ez aniha dinêrim ji ber wî. Ya hevalê me rojnameger e nizanim. Hevalê me rojnameger heqeten ez ji wan fehm nakim. Wextê ku cih didin rêvebirên tevgera Kurd rica min ji we ew e ka ez hinekî hêrs bim ya. Ya gerçekten ya tiştekî wisa çima dikin heval no ya. Ya niyeta we çi ye yani? Ka binêrin nîşanê we bidin.
Mesela me 777 jara me goh daye Cemil Bayık, me axaftinê wî li vê derê rêz kirine. Cemil Bayık wextê daxife, pir tiştan dibêje, pir berfireh daxife. 1001 gotinê wî di derbarê mafê netewî Kurdan de, Kurd û Kurdiyetiyê de aman aman armanca me ya esasî bi destxistin parastina mafê netewî milletê Kurd e. Tamam. 1001 cara tiştî wisa dibêje. Nava li vê nivîsê de sedî sed heye. Ama hevalê me rojname ger çi dikin? Armanca Kurdan demokratîk bûna Tirkiyeyê. Ya tiştekî wisa dikare bibêje. Ama armanca esasî wisa nîşane de. Tiştekî wisa nabêje. Armanca Kurdan demokratîk bûna Tirkiye nine. Armanca Kurdan bi destxistina mafê xwe ê netewî ye. Osa imajekî hevalê me rojnameger imajekî wisa çê dikin? Zirar dide van rêveberên tevgerê me ya. Yani çima ya ji bo ya hakikaten perwerdeyekî bidin destpêkirin hevano. Perwerdeyekî bidin destpêkirin van rojnamegerê me bila hedê xwe derbas nekin ya. Ya hûn ajansa birêve dibin, hûn rojnameyan birêve dibin, televizyona birêve dibin. Hinek gotinên dilê milletê me xweş dike binivîsînin. Ya eyb e, şerm e ya. Yani Armanca Kurdan demokratîk bûna Tirkiye tenê ye. Tirkiye demokratîk dibe nabe par nepêra cehnema Tirkiye kiriye. Mesele ne ye we? Em milletê Kurd çiqas demokratîk bûne. Di nava me de pergal sîstemekê demokratîk çiqas bûne. Me hêrs nekin ya. Li ser van mijara 1001 tiştê em dikarin bêjin. Ka ez ji we re bêjim, Cemil Bayık tenêviye gotiye. Ha, mesela nûçe a Nezahat Doğan e. Bawer dikim doh da bû Yenî Yaşamê. Erê, rojnameya Yenî Yaşamê. Mesela rojnameya Yenî Yaşamê jî ya me ye. Yani çima tu dibêjî armanca Kurdan wisa ye? Ha, tu bibêjî ez dixwazim Türkiye demokratîk bibe, daxwaza min, hêviya min ew e Türkiye demokratîk bibe, hêviyet e. Çünkü derdê uf westiyam. Ez garantî didim we ku Cemil Bayık di vê derê de dibe ku hin tişt gotibin ji bo civaka Tirkiye. Xîtabê civaka Tirkiye dike çünkü axaftina Tirkiye. Yani em ne teröristin. Yani çawa ku hûn li me dinêrin em wisa ne. Ama armanca Kurdan demokratîk Tirkiye. Dibe ji wan re bigota em demokratîn bûna Tirkiye dixwazin, em başiya we dixwazin, em dixwazin hûn medenî bin, em dixwazin hûn însan bin. Tiştî wisa gotiye yani. Ama di vê derê de jî em dev ji armanca xweber nadin. Ya gotina Cemil Bayık biçin beriya hefteyekî min vîdeoyî parve kir. Min bixwe vîdeoyê wî çêkiriye. Me axaftina wî godar kiriye. Cemil Bayık dibêje em dev ji armancê xwe yê beriya 5 salî asla bernadin. 5 sal armanca me çi biye 5 sal berê îro eyn tişt e. Tenê rêbaza tekoşînê diguhere. Wê demê me bi çek û sîlah şerkir hatin heta îro ji îro şûn ve em bi şiklekî din tekoşînê dimeşînin. Ama ji bo eynî armancê. Çi ye armanc? Azadiya Kurdan, xweseriya Kurdan, otonomiya Kurdan, serxwebûna Kurdan. Yani milletê Kurd qedera xwe bi xwe tayin bike. Ha, milletê Kurd bibêje em dixwazin entegre bibin, asîmîle bibin, em dixwazin xwe biqene, em dixwazin xwe bikujin, ew jî qedera xwe bi xwe tayin dike. Eger qedera kuştin da tunebûn û qetliyam û kuştin hebe, bibêje Xwedê ji dijmin razî be qet îcab nake û me bikuje em xwe xwe kê dikin, em xwe xwe dikujin, ew jî qederekî ye. Êdî hûn zanin yani. Ew jî rêbazekî ye. Ama tiştekî wisa tune ye. Milletê Kurd 5000 sal li ser piya maye ew qasa bager û bahoza rojhilata navîn û pêlên behra û tsunamî hatin û lê xistin li ser piya maye. Yek ji milletên esasî ê rojhilata navîn e li ser piya maye ji ber vê ez dibêjim qey tu hêz nikare vî milletî bihelîne zirar bide. Milletê Kurd bi çand û kültûra xwe ye ew qas dewlemend biçe ku derê milletên derdorê dike bin bandora xwe, dixebin bandora medeniyeta xwe. Li rojhilata navîn zanin çendik û çend millet hatine ketine bin tesîrê. Milletê Tirk jî ket bin tesîra me. Ama tu carî dev ji wê hovîtiya xeber nadin. Wê demê madem ki armanca Kurdan demokratîk bûna Tirkiyeyê em bibêjin armanca Kurdan entegrekirina Tirkan e. Mesela ehlîleştirme jî re bêjin. Em dixwazin Kurdan
kedî bikin. Em dixwazin Tirkan kedî bikin mesela. Çünkü heta niha rêveberên dewleta Tirkî tenê hovîtiya xwe nîşan dan. Hov çi ye? Hov yani yabanî. Berova jî yabanî çi ye? Kedî. Mirov kedî dike. Yani ehlileştirme. Wê demê rêveberên dewleta Tirk ev pêvajoya kedîkirina rêveberên dewleta Tirkiye ye. Em behsa millet nakin. Millet dostun, insanın, ferdin. Me goya ji vera nûçeyên deqe dawî binêrim em rastî vî hatine. Çi bikim? Ji ber vê ez ê min ji ber ku ez axaftinê Cemîl Bayik zanim min bi xwe deqe bi deqe montaja wî çêkiriye bi xwe min xwendiye. Ez zanim ama radibin gotinê wisa dixin. Yani algı çêdikin, algı. İmajekî çêdikin, imajekî xirab çêdikin derbarê rêveberên Kurdan da. Heyf e, nekin, hevan no. Hevalê rojnameger ra dibêjim yani. Nekin ya. Yani hezar û yek gotin gotiye ve anî ji nav da hûn viya bi mûçikê derdixin pêş. Ya suçê me rojnamegeran e, hevan no. Ez sîstemekî perwerde dixwazim ji bo rojnamegeran hemiye. Ne wisa ye? Me got em perwerdeyekî bidin dest pê kirin. Heyf e ya. Niha ez hema wisa du sê ajansa nûçeyên deqe dawî dinêrim. Mesela binêrin hevan no. Tu xwedê û binêrin. Vêzekê hûn Türkiye binêre aynı nûçe di Rûdawê de hatiye weşandin. Firqiya ajansa Yeni Yaşamê ez ve anhanın ne yani Yeni Yaşamê wisa binêrin. Ez hema rojnameya Rûdawê bînim têda çi heye? Mesela Rûdaw aynı nûçe çawa belav kiriye? Ji rojnameyên derdorê me baştir. Türkiye Cemîl Bayik dibêje Türkiye ji înkar û îmhayê hat heta qebûlkirina Kurda. Binêre xweş e. Türkiye tek çû yani. Cemîl Bayik dibêje siyaseta Tirkiye tek çû. Siyaseta înkar û îmhayê berda serî tewand Kurdan qebûl kir. Binêre bravo. Tiştek ku di Anhayê de derketî ez naxwînim. Tam berova jî wî ez diçim vê derî de dixwînim. Hevserokê Konseya Rêvebera Kecekê Cemîl Bayik got Tirkiye ji înkar û îmhayê hat heta qebûlkirina Kurdan. Cemîl Bayik ji rojnameya Yeni Yaşamê re axivî behsa siyaseta Tirkiye li Hemerê Kurdan kir. Di vê tekoşînê de Tirkiye pirsgirêkên gelekî giran dît. Tirkiye ji aliyê aborî ve siyasî ve ji aliyê civakî ket nava pirsgirêkên mezin yani dîtin ku siyaseta ku ew dimeşînin îflas kiriye. Dîtin eger em bi Kurdan re tekîliyan dayînin nikaribin piştgirî ji Kurdan wergirin. Na, eger em bi Kurdan re tekîliyan daneynin em nikaribin piştgiriyê ji Kurdan werbigirin em pirsgirêkên navxweyî hem jî pirsgirêkên rojata navîn û bûyerên diqewmin dikarin dawî li me bînin. Yani eger Kurd nebin dawiya me tê yani. Ji bo carekî din li pirsgirêkê bi vî rengî rast neyên mecbûrî Kurdan man, mecbûrî rêbertiyê man. Qaşo wê rêbertî bidana ji bîrkirin. Qirkirina Kurdan temam bikirana lêbelê bûn muhtacê Kurdan, bûn muhtacê rêbertiyê ji înkarê, ji îmhayê hatin heta qebûlkirina hebûnê. Binêrin çi nûçeyekî xweş. Ya vê derê dî binêrin merû zane agahî heye. Cemîl Bayik destnîşan kir ku tevgera wan hêza xwe ji felsefeya xwe werdigire. Niha hinek radibin dibêjin PKK hêzê ji kê werdigire? PKK ji kesî hêz nagire. PKK xwedî çavkaniyên xwe yê hêzê ye, felsefe, îdeolojî, xet, pîvanê wê hene. Ji ber ku vê tevgerê berê xwe da azadiyê ji xwe re temî hêz diafirîne. Mînak ne tenê li ser aliyên xwe yên erênî tevdigere de heman demê de aliyên neyînî jî vediguherîne aliyê erênî. Bi vî rengî dixwaze bin her tiştî dixe bin xizmeta tevgerê. Vê derê de hûn qet dibînin Cemîl Bayik gotiye armanca milletê Kurd demokratîk bûna Tirkiyeyê we qet rast hatine na. Lê tiştên çi qas cuda dibêje. Binêrin ev telefon e hevan da. Biz ji we re tiştekî bêjim. Kaz bînim serê wê. Binêrin.
Ev telefone ne? Vakti ku ez awsa dikim hûn nizanin ev çi ye. Wateya xwe wenda dike. Çünkü tu nizanî çi ye. Tu dibî belkî darekî ye. Ez wisa bikim tew bide me. Ev çi ye? Dîsa nizanî çi ye. Tu dibê belkî qartekî ye. Belkî qartekî banka ye. Yan jî belkî darekî ye. Darekî biçûk ye. Ev çi ye? Tiştekî cuda ye. Binêrin. He. Her bûyer, her axaftin, her röportaj ne deh aliyê wê heye me rû dikare lê binêre. Tu ji kîjan aliyê ve lê binêrî derbixî pêş, ew êdî dimîne ser te û vîjdana te û exlaqê te. Ê rojnamegeran pir ecêb e xebata wan. Ji ber vê dikarin bandorên cuda li civakê bikin. Axaftina Cemîl Bayîk ew bû, mesela em bidomînin hûn rastê demokratîkkirina Tirkî hatin? Na. Bize tevgera wan çavkaniyên xwe yên hêzê bi xwe de afirîne. Ev tevger hem bi aliyên erênî hem jî bi aliyên neyînî xwe xort dike. Ji ber ku aliyê neyînî di nava vê tevgerê de dibe hinceta çareseriyê. Hemû astengî, şaştî, neyînî hinceta çareserkirina wan e. Yani dibêje di nava tevgera me de ji qas xeta çê bibin jî em xetayê xwe dikarin dayînin aliyekî ji xetayê xwe ders derbixin tiştên erênî çê bikin. Wî rojê min eynî tiştî ji min hat pirsîn ev guherîna di nava PKK de sedemê wî qelsbûna PKK ye? Na. PKK ji roja ava bîye heta îro guherîn û veguherînê ji xwe re esas kirtiye. Guherîna ku PKK di nava xwe de çêkiriye eger rêxisinekî din bikira 24 saeta de tune dibû. Ama ev rêxistin guherîna ku xwe de çê dike bawerî bi qadroyê xwe tîne, însanê xwe yê fedekar tîne dikare çê bike. We goterê hevanno. Mesela nûçe Rûdawê ye ya ku di Anefê û Anahayê de hatiye weşandin tam berûva jî ye. Basa demokratîkkirina Tirkiye tê kirin. Yani vana hemî min rex nekir ez dibêjim bes e. Yani ez jî wekî kesekî ku van manşetan tim dinivîsîne davê jî îmajekî mirov nava civaka Kurd de çawa çêbikê wisa diçe. Ez dîsa ji wan rica dikim hevano hevalên ku nebûne abone ji bo me pir bihîm e. Bibin abone. Dixwazim vê kanalê pêş bixin. Ez dixwazim ez û we bi hev re em bikaribin ji aliyekê cuda ve li meselê binêrin. Heqeten vê ji dil dibêjim. Niha bûyerekî çê dibe em bêjin civînekî çê dibe li Parîsê. Ya heft heşt aliyên vê bûyerê hene. Her rojnamevanekî bi şikrekî lê nêre. Ama dixwazim ez û we em nava xwe de tifaqekî çê bikin em bi cûreyekî din li mesela binêrin. Heqeten. Mühim e yani. Axaftina Cemîl Bayîk, axaftina Tayyip Erdoğan. Wê royê Tayyip Erdoğan axivî. Her tiştî dibêje ama ê beriya xwe. Ya arkadaş tu çima xetayê dewleta xwe ê di dema dewra xwe de nabêjî? Tu çima basa tenê erebeyê Toros'a dikî? Tu çima basa xetayên dewleta xwe ê beriya xwe dikî tenê? Ê xwe jî bike. Ji bo samîmiyeta te fehm bikin. Wê demê tu ne samîmî. Wê demê komkujîn ku dewleta Tirkiyemer Kurdan anîne tu ji xwe re dikî hincet. Ya din jî doh min rex nekir min dît nava rojnameyê te jî. Çî berî her kesî min rex nekir. İbrahim Kalın weke serokê Mîtê çe serdana partiyên siyasî, çe serdana Dem Partî jî. Ya tu kî yî? Tu Mîtê rêxistina îstixbaratê yek wezîfeyekî te heye tu agahiyan berhev bikî bidî Tayyip Erdoğan, bidî AKP, bidî hikûmetê. Çima çî serdana partiyên siyasî? Kî ew erk daye te? Kî ew wezîfe daye te? Ji ber vê hevano ez xatir ji we bixwazim. Me sehata xwe tijî kir. Tiştekî çêbû derheqê civînê de. Gahî nava rojê de muheqeq ve agahdar dikim bi hêviya rojên xweş azad. Silav dem baş.